Banga me ji bo hemû gelê me vê herêmê ku tevlî mîtînga dihê mehê dihê vê mehê li bajarê Qamişlo tevlî vê mîtîngê bibe. Ev mîtîng jî bêhtir armanca wê ne helwesta gel ji bo azadiya Rêber Apo ya fîzîkî ku rastî jî derheqê mirovayiyê de derheqê hemû gelê vê herêmê de ev zilm û tehdariyê a ku hatî kirin bi girtina Rêber Apo her wiha jî tecrîda ku hatî berdewam kirin li hember kesayeta wî na di zîndana Îmralî de bê dîtina malbatê, bê dîtina parêzerê wî na, bê dîtina saziyên mafê mirova ev jî bi rastî tiştekî Ji dervî isûla ye, ji dervî zagona ye, ji dervî mafê mirova ye. Ev tê xuyakirin ku heta astake mezin dewleta Tirkî bi siyaseta xwe ya înkarê, siyaseta xwe ya tinebûnê, bi siyaseta xwe ya ku bi rastî aliyê xwe yê şofînîzm de di aliyê desthilatdariya xwe de dewam dike li derheqî gelê me. Em jî dibêjin Azadiya Rêber Apo arizadiya mirovayiyê ye, azadiya hemû gela ye, hemû netewa ye, hemû kesayetên azadîxwaz banga wa ye. Em jî dibêjin tevlîbûna gelê me ji bo vê mîtîngê dihê vê mehê li bajarê Qamişlo tevlîbûna wa coşa me ye, hêviya me ye, hêzeke ji bo me, ji bo Rêber Apo. Belê ji xwe saetê wêna kombûn saet yazdehê çêbibe li mel'eba dozdehê Adarê. Her wiha jî ji xwe planamên gotî vê mîtîngê yê saet 12 bibelişê. Hêviya me jî gelê me di wê rojê de xwe amade bike. Ev roj rojeke netewî ye, karekî netewî ye ji bo hemû Gelê me, serkeftina gelê me, serkeftina Rêber Apo e, serkeftina Rêber Apo serkeftina gel e.